Desteya Perwerde û Fêrkirinê ya Kantona Minbicê perwerdeyeke ji bo berdevkên dibistanan vekiriye. Di perwerdeyê de 500 berdevkên dibistanên Kantona Minbicê beşdar in. Beşdar li ser waneyên teorî û pratîk tên perwerdekirin. Her wiha armanca perwerdeyê jî xortkirina asta rêxistinî ya mamosteyan e. Piştî perwerdeyê dê berdevk li ser dibistanan bêne dabeşkirin û xalên ku wergirtine di pratîkî de cîbicî bikin. Biryar e perwerde pênc rojan dewam bike. Pêncî mehî heşto me dest bi perwerda xwe kir, 25 mehê heşto cem me pênc rûn e. Me dest pê kir 25 mehê ededî refa 16 ref in. Ededî komîsyon û em bîn 20 in. Em cehiz dik hozirî xwe dikine sebî pêşî dibistana ino yek herê ino ino ku hazir bê ino wextî dibistan vebinê yanî. Ino em vê perwerdeyê çê dikin teb'an em tûm çê dikin ne niho ino sebî ew rêveberî hazirî xwe dibistana bikin ino dibistana kevin bi quwet bi ino zanebûn ino zanibin suubatê wan tiştê wan bi wan re çê dibe kanibin ino ew bikin yanî.